Silav, demê xweş û baş bît hevalên ezîz. Hêvî dikim hîn baş bin û bi selamet bin. Rêkeka geleka xweş û nacih. Em dê bi xwe pêk ve çêkin ku simîtê me xweş bihên û malhey jê bikin û hevîrê me yê nacih bîtin û her dîsa wê wesfa em çêdikin û zeî nebî çunku wesfeka xweş bît bihête xwarin. Dê pêtivî çarîka kopî şekirê bim ya bunyan ya spî diriste dê pêtivî du hêka bîn. Em dê madê tişil çêkin dê pêtivî keçikekî kopî hevîr tirşî bim û du kopên şîriyekî dê bo hête nivîsan jî li sindoqa vîdeoyê de. Hemî ev kereste min kar înayên ber lêna herareta lênan gihêne çarîka kopî zeyt. Ev hemî madeyên şil in ez ê van madê şil çêkim hegu te ev madê şil hebîtin tu pêtivî qiyasê arîna bî tu di her arî get nav de heta ev aret bibîte bûte hevîr pêtivî nîv keçikê peyaleyê xê bîn dê xê jî lê zêdegeyên û dihête têkvedanê. Ev e min bi şevê hevîr kir. Ji ber ku spêdê min têşt xwarine gel hevala xwe hebû min viya ez hemî tişta li mal çêkim. Bi şevê min hevîr kir min hevîrê xwe çêkir gelek baş bi şêwazî. Min hevîr kir min nîv saetê hêla li ber germê piştî hîngê min başiyê nixaftî texlîf kirî. Min ê kiriye selacê da û saet şeşî spêdê roja dî. Ez ya rabûyim û min a bi xwe kiriye simît. Vê ca hevîrê min gelek nacih hat û gelek can hat vê rêkê bû çi yanî vê rêkê em bi şîrî çêdikeyn û bi hêka çêkeyn. Ji ber ku firnêt me yê mal wisa dixwazin tişt nav hevîrê me de hebin da hevîrê me yê bi tam bîtin û ne gelekî sade bîtin. Virê spêdê ye ez rabûm min bi xwe dûşov hazir kir û girkê di xwe de di ber re çêkem û kuncî jî min ê hazir kirîn da bi xwe sifreka têştê û saman dek lemsêt mal tiştêt mal yê xweş bi xwe pêk ve çêkeyn û rotînê xwe biguherîn nehe ro xwarinê diyê qelandî bin û yan mast û sertîk û penîr û jajî bin da bi çekê guherîna bi xwe bixîne. Gelek hez ji vê cûre têştê dikem. Min girik çêkirin nixaftîne. Ber girka re ez dê rabim vî şêwazî simîta çêkem şêwazî klasîk ku hemî ciha têne çêkirin. Ez bawerim hîn hemî dizanim vî şêwazî çêkin çunku gelekî bi sanahiye. Li virê hatine çêkirin em dê nîm dûşavê vedeyn, dûşav afiya di nav de. Piştî hingê em dê bi kunciya vedeyn û dê di ber re hêlin piçekî wisa mezin kem çunku hevîrê me kêtî çirayê me tatiye tê kiçîtin. Dihêlim. Bes nihêniyeka geleka giring ez bo hewe bêjime ve çunku gelek ca me ya gotî jî heko tu hevîrê tu hevîr tirş nav da dikey tu êkser nake di firnê de ya yekê divê di firna te we germ bîtin ya duwê divêtin bo mayê nîv demjimêrê piştî te kiriye bi şêwazê bo nimûne samûne yan simît yan her tiştek bîtin tu dê nîv demjimêrê hêliye nixaftî piştî nîv demjimêrê dike di firnê de herareta firnê dike 200 hîter serî û biniyê hel bo corên hevîr û samûna û firna te we germ e ji hemî lawa ve. Piştî nîv saetê min şinî kire di firnê de. Yani min hêla bêhna wî vedayî. Ev heye min bêhn vedayî kir. Bi dilê xwe min kar pê kir da encamekê baş bide te min û ev em ji firnê nane derê û binê wî baş qeliya çunku duşava di nav de. Simît gelek nacih hatin. Hevîrê me gelek bi sanahiya te çêkirin. Xwe heke yekek çi ca hevîr nekiribin dişê çêkirin. Okey haziriyê di xwe dikim. Tiştê têştê gel xwe ben pankêk min çêkirin. Simît min çêkirin. Çi dî min ji bîr kir heta sifra xwe dibînim. Her wisa hinde salsa Nutella û salsa fisteqê min çêkir. Ev e jî wisa li mal min dana da şêwazê wê can bî de kît wê negirtina tiştî jî geleka giring e. Bo mal jî min çêkirin û bo xwe hevala xwe jî kêka fisteqê jî min çêkiribû. Xwarineka têştê ya xweş bû me rotînê xwe guherî. Hêvî dikim dilê we bêt lê ji bîr nekin kanalê subscribe bikin û vîdeoyê like bikin û likê we jî gelekî giring in bo min.